گنده تو و کشکا جنتیه وەکوا گۆهدار کردی ئەف پەیبن سترانێنە پارچۆک ژێ دەبێژێ عفرینۆ من داییکۆ من ڕوومەتا من زایینکۆ من عفرین نەقشا دونیەیە باژار و حەفت ناوچەیە 366 گوندە bi min kuşka bihişteye bi min kuşka cineteye ev awazê wê dîsa ChatGPT ye lê em awaz nîmûneye mînak e dikwanê ji xwe re awazekî xweştir çê bike bavê jê ser wê xweştir bibe bi belavkirin tewsî û filan wîn ji min baştir zonin lê em ez dixwazim bi va bûneyê tiştekê bêjim wa rojname stranek daxist kesekî telîfonî min kir ez nas nakim cara yekem ez dibînim li ser masîncerê ji min re rê kiribû mamisteba stranê xeyrat hebe me sehke ji her cîkî rake min gelekî ecibandî ez vê dixwazim û numara xwe rêke ez vê stranê dixwazim dawamiyê wê ji min re bişîne min numara jî re rê kir me bi hev re deng kir ecibandî stran gelekî ecibandî me min temamiya wê jî ceroşand ji bo ku bibîne guhdar bike gelekî eciband û dawamî hîn ji destpêkê wê xweştir me got hokê tişt bênoye lê em demê ku em hatin min got stranê min ne bêtemenin bi temenin e ez yazî dikim ez rahat dibim ez da dixim ez belav dikim ez faydê jê nebînim ez stranê çê nakim tamam demê ku nas kir bi nirxê bi pereye bu mamiste tê xwe sîra avge ez nikanim got tu têda dibe ev diyarî ye ku ez dibêjim ê bixwaze ez diyarî wî dikim ez didim wî ne tê watayî ku diyarî bibe yanî hediyê yanî ez didim te yanî dibe ê te ku tu bixwazê tu bistirê lê ema heta ku bi ê te be dibe ku tu heq bide dibe ku tu navê pestvan têke dibe ku tu navê mûzîkcan têke kesê ku pêştera awazê çê bike bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Silav res.